Em yekser biçine romala hatina şanda Bexdayê ji bo Kurdistanê ku Serokkomarê Iraqê Doktor Berhem Salih û herwiha Doktor Fuad Husên Wezîrê Darayî û Cegirê Serokwezîrê Iraqê ji bo karûbarên aborî gehiştine Hewlêrê. Ev dera hûn dibînin Balafirxana Nêvdewletî Hewlêrê ji aliyê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve Pêşwaziya şanda Serokkomariya Iraqê tê kirin. Ewa ku hûn dibînin pêwîst bi şiroveyê nake, rasterast dîmen Serok Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwaziya Serokkomarê Iraqê û xanima wî dikin. Tevî Doktor Fuad Husên Wezîrê Darayî û Cêgirê Serok Wezîr ji bo karobarên aborî ye. Çanda Bexda di demekî de tê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje nêzîkatiyên baş hene ji bo çêkirina peywendiyên navbera Hewlêr û Bexdayê û çareserkirina pirsgirêkên heyî. Ev dîmen rasterast in. Şanda ku hatiye ji Bexdayê ji aliyê Wezîrê Navxwe Rêber Ehmed û her wiha Wezîrê Navxwe yê Barê Kerîm Şingalî ku niha şêwirmendî Serokwezîr e, Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê Fewzî Herîrî, her wiha Doktor Fersat Sofî parêzgarê nû yê Hewlêrê ve pêşwaziya Doktor Berhem Salih û Doktor Fuad Hisên tê kirin. Ew dîmenên hûn dibînin, dîmenên rasterast in. Balafirxana Nêvdewletî ya Hewlêrê ye. Dîmenên hûn dibînin, dîmenên pêşwaziyê ne. Baweyeke zindî, Serok Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê, pêşwaziyê Serkomarê Iraqê Berhem Salih û xanima wî dikin. Li nava şanda ji Bexdayê hatine Doktor Fuad Hisên jî heye ku Wezîrê Darayî û Cêgirê Serokwezîrê Iraqê ji bo karûbarên aborî.